Xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bêvim û tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Em ê îro bi hevdorê dest bi waneke nû bikin, navê waneya me jî kê her tişt di dema xwe de xweş e. Dema ez vê peyvê dibêjim, ez vê hevokê dibêjim, çi li cem we çê dibe di mêjiyê we de, di hişê we de? Em ê niha bi hevdorê nas bikin, wana me li ser çi ye? Xwe zarokên hêja û delal wek ku em dizanin bazar cihê kirîn û firotina tiştayî ne. Tişta wek xwarinê, vexwarinê hev hemû tişt li bazarê tên firotin. Ji xwe li vê dê dibêjê her heftiyê roja yekşemê di taxa Alan de bazar heye. Roja yekşemê her heftiyê li bajarê Alan, li taxa Alan bazarek heye. Li vê dê Alan li bavê xwe re an jî bi dayika xwe re diçê bazarê. Li vê dê me ev bazar ji bo çi ye? Alan bavê xwe û dayika xwe ji bo çi diçin bazarê? Kî dizanê? Ji bo pêdiviyên xwe bi dest xwe bixin û bînin malê. Ji dêvila her roj herin bazarê tiştê xwe bînin, na di roja yekşemê de di bazara yekşemê de diçin pêdiviyê xwe yê rojane ji bazêr ji bazarê dikirin. Ji xwe li vê dê Alan jî pir dixwaze herê vê bazarê. Kengî dixwaze herê? Di roja navbera dibistanê de ne. Ew dixwaze ino roja yekşemê bê navber ji bo bi bavê xwe re an bi dayika xwe re jî herê bazarê. Ji xwe li vê dê dema diçe bazarê Alan pir kêfxweş dibe, dibîne ino firoşgeh dema badikê qîrî dike ne dibêje werin bacana yan werin xeyara werin sêvana ev firoşgeh badikê Alan pir li dengê firoşgeh baldar dibe û dixwaze ew jî bibe firoşgehek nû tiştan bifiroşê ne. Firoşkar, dema bê firoşkar ji bo tiştên li bazêr bifiroşê Alan. Li vê dê Alan her her ku diçe bazarê çi dibînê li bazarê? Dibînê fêkî ne, sebze ne, hemû li bazêr in. Ev dema ku diçe dibînê her dem ev fêkî, ev mêwe tên guhertin. Ne her roja yekşembê diçê bazar, ne tenê dibînê, dibînê îro sêv hene ne, moz hene, pirteqal hene, tirî hene. Yekşema dît alan diçê dibîne çi tiştin dî hene li vê bazarê. Ev ev fêkî, ev mêwe hatine guhertin. Li vê dê ji bavê xwe jî dipirsê, dibê sedema vê çi ye? Çima her tim ev tişt tên guhertin? Çima ne her dem ev ev fêkî nefsa van bê firotên, nefsa van mêweyan bê firotên, çima tên guhertin? Li vê dê bavê Alan çi got? Got Alan dema her sebze û mêweya cuda ye. Li vê dê her mêweyek, her sebzeyek demek jêr heye, dema wî cudayî ne. Çi dibêjê? Dibê her sebze û mêweyên di her demê de çênabin. Em dibînin fêkî nefsa we fêkiyê di her demî de çênabê. Ev fêkî ev mêwe dema wa ji hevdû cuda ye. Bi hevdû rê çê nabê. Ji xwe dibê hin sebze û mêwe havînî çêdibin û hin ji wan sebza wa mêweyan zivistan û payîzê de jî çêdibin. Dema li vê dê dibê dema tu li sebze û mêweyan dinêrî tu dizanî tu kîjan demê de yî, tu kîjan demsalê de yî. Dema tu wa fêkiyan, tu wa mêweyan dibînî tu dizanî tu kîjan mehê de yî, meha çenda de yî ne? Dibêje niha hinar, pirteqal, lêmûn û enenas pir in ne? Ev jî kê tê wateya ku em di demsala zivistanê de ne. Zivistanê de çi heye? Dema dema zivistanê Dema zivistanê de em çi dibînin? Dema em diçin bazar, em dibînin firoş firoşkar çi difiroşê? Pirteqal. Ji bilî pirteqalê leymûn. Enenas û her weke din. Ev tişt kengî çêdibin? Di demsalê de. Ne, hin fêkîn jî hene di havînî de çêdibin, hin jî di payîzê de çêdibin. Ka em hevdûr nas bikin ya demsala havînî çi çêdibe? Demsala havînê de çi fêkî çi mêwe hene? Demsala havînî. Havînî di çi çê dibe? Bacan heye, xeyar hene, ne? Bacan, xeyar, çî dî hene? Tirî. Û her weke din hey gelek fêkî û mêwe li cem me hene. Li vê dê me got fêkî, mêwe, ev hemû her yek dema wê ji hevdu cuda ye. Em nikarin va hemû ka li bazar bibînin yan em wan bikirên yan jî ê bajêr wan bînin bazarê bifiroşin çê nabê. Her tiştek di dema xwe de xweş e. Li vê dê cem me fêkî, mêwe, zivistanê jî hene ne? Ka em hember dûr nas bikin yê zivistanê çi ne? Zivistanê çi cem me heye? Kî dizanê zarok no? Zivistanê cem me pirteqal heye, leymûn heye, enenas heye ne? Gelek tişt dema zivistanê de çê dibe. Em ê wan binivîsin. Pirteqal, leymûn û enenas. Ji xwe her weke din gelek li cem me hene, gelek mêwe, gelek fêkî li cem me hene. Em dizanin ku ev fêkî, ev mêwe di dema zivistanê de tên lidarxistin li cem me çêdibin. Ka em werin bi hevdû re nas bikin di havînî de çi li cem me heye? Çi fêkî, çi mêwe li cem me di havînî de hene? Kî dizane? Li havînî çi li cem me heye? Cem me bacan hene, xeyar hene, petîx hene, sebze hene, her tişt hene, sebze em dibêjin şebeş. Ev hemû li cem me di havînî de çêdibin. Bacan, xeyar, petîx. Û her weke din. Gelek li cem me hene. Em nikarin wa bihejmêrin ji ber gelek tişt li cem me tên firotin. Li vê dê zarokin û hin caran sebze û mêwe ne di demsala xwe de tên firoşgehê tên firotin ne. Li vê dê ev ev çi sedem e? Çi em çi dibêjin vêna? Em dibêjin sebze û mêwe yan ne ne êdî wextî de ne yan em bêjin ji bajarek êdî ji me re tên. Yan ji kê biriya derman çêbûne ne? Li vê dê em bînin tirî. Tirî de zivistanê de tirî hey tune. Di havînî de hey tune. Dema ku di havînî de û di zivistanê de her du ka dihebe em nas dikin ku ev fêkî, ev tirî yan ji derveyî bajar hatî ji me re yan ji kê biriya dermanan ev fêkî li cem me çêbûye. Lewra jî pir buhan im. Ev tiştê ku di her di her demsala de hene, fêkî bin yan jî mêwe bin, di her dema de hebin buhan im. Gelekî buhan im. Alan û bavê xwe pêdiviyên xwe kirîn û çûn malê. Dayika Alan jî kê xwarin çêkiribû. Çi xwarin çêkiribû? Li vê dê giya, sebanix çêkiribû. Li vê dê dilê Alan nediçû yê dê. Nediçû vê xwarinê, bê dilê xwe pariyek ji vê giyayê, ji vê sebanixê xwar. Li vê dê dayika Alan jî got, got Alan nû vê xwarinê bix gelekî pêwist e ji bo laşê te xurt bibe, tenduristiya te jî baş bibe. Lê Alan dilê wî nediçûyê dê nedixwest bixwe. Li vê dê heger xwarin xwarina me ne temamker bê nû hevdû temam nekê wek li vê dê mînak em dibêjin di rojê de em her roj mast dixwin. Roja dî mast, roja dî mast. Min ên zarok nû vir çênabê. Xwarin xwarinê temam dikê. Li vê dê xwarin du beş li cem me hene. Beşek jê şîniyatî ye û beşek jê ya lawira ye. Du beş li cem me hene ne? Beşek jê şîniyatî ye. Şînatî û beşa dî ya lawirayî. Lawira. Ya şîniyatî çi ye? Kî dizane şîniyatî çi ye? Wek fasoliya, wek nihka, wek nîsk ne? Ev hemû şîniyatiyê tên. Bacanên, xeyarên, ev hemû em şîniyatiyê de vadixwin ne. Lê dema ku beşa lawira çilo yê çi xwarinê? Hêkên, goştê, şîrê, panîrê ne hingiv e. Ma hingiv jî ne ji mêşa hingiv tê ew jî lawir e. Em li vê dê ji beşeke lawira ne. Me bi hevdû re nas kir ku xwarin dibe du beş. Beşek jê şîniyatî û. Û beşa ya duwa ya la û ray ku em ji dest dest xwe dixin. Ji xwe pêwist e em dema wê dema wê di dema firavînê dema me xwar em têr bixwin ne em bixwin piştre dayika me raşt xwarinê dîsa em deaw bikin em bê ka xwarinê me têr nexwariye çênabê em dema xwe de em bixwin em têr bixwin. Ji xwe li vê dê xwarina xwe me nas kir ku xwarina me dibe cur bi cur bê û hevdu temam kirî bê. Ne tenê em herin beşa lawira tenê bixwin her tim goşt, şîr, hêkan em tenê bixwin çênabê wilo tendirustiya me xerab bê em ê nexweş kevin. Pêdiviyê pêwistiya me bi çi heye? Pêwistiya me bi şîniyatiyê jî heye. Dibe dema me xwar jî kê em zêde nexwin. Em em li gorî laşê xwe, li gorî pêdiviya laşê xwe em bixwin. Ne em herin li vê de em bêjin em ê kîlok moz bînin tenê ez ê bixwim, deynim ber xwe ez ê bixwim. Çê nabe wilo êskê me bêşê, me nexweş kevin, tenduristiya me wê xera bibe. Ka werin em hevdû niha pirsê xwe nirxandinê jî çareser bikin. Çar pirs li cem me hene. Em ê siya jê çareser bikin û pirsa çare wê karê malê bê. Ji ber mamik in, pirs in, hezûre ne. Em ê niha pirsa xwe binivîsin piştî em ê bersivê jî deynin. Pirsa me yekem çi dibêje? Sebze û mêweyên havînî çi ne? Havînî çi ne? Kî dizanê çi ne? Çi li cem hene di havînî de? Me got bacan heye, xeyar heye, petîx heye, enenas heye, ne? Tê bîra we. Bacan, xeyar û petîx. Em ê siya tenê ji wan binivîsin. Pirsa me duyem çi dibêje? Dibêje sebze û mêweyên ku bandorê tendirustiya me dike dikin çi ne? Çi ne? Kî dizane çi ne? Ma qeyfekî û mêwe û sebze bandorê dikin bandorên ne baş li we li laşê we. Na bilekis ev sebze û ev mêwe bandoreke baş li me li mirovan dike li laşê me dike. Em ê çi deyin bersiv? Em bêjin em ê li gorî xwe li gorî pêdiviyê xwe em ê bixwin ji bo em zêdeyî xwe jî nexwin ji bo em pê neêşin. Em ê bêjin em li gorî pêdiviyê laşê xwe xwe bixwin. Yani em zêdî xwe nexwin, em xwe neêşînin, em miskî xwe pê neêşînin. Pirsa siya dibê tîmarên temamkir temamker çi ne? Tîmarên temamker. Çi ne? Kî dizanê çi ne? Mane me got xwarina me dibê du beş ne? Beşek jê şînyatî û beşek jê ya lawirayî. Ev her du hevdu temam dikin. Şînatî û lawir. Ev her du hevdu temam dikin. Çêdibe tenê em şîniyatiya bixwin em lawira nexwin. Goştê lawira şîr, hêk. Çêdibe na zarok no çê nabe. Dibe em şîniyatiyan û hem jî lawiran bixwin. Ji ber ku ev her du hevdu temam dikin. Protîn, vîtamînat, Dibêje hemûkî didin laşê me û me xurt dikin. Ji xwe zarok ne me pirsê xwe bersiv da, me çareser kir. Li vê de jî wana me bi dawî bû û bibînin kêf û xweşiyê de heta waneke din.